Dem baş hevalên hêja bi xelekek nû ji programa we programa Kurd Show. Îro em ê ser mexlûqekî ecîb û xerîb ştexilin. Reîsê dewleta Tirkî ye, serokê partiya Ak Partî ye. Selefî û îxwanî ye, şêx û mela ye, îmamê misilmana ye lê mafê wan kesê ne ser zilam û ne ser pîreke mehsûb didê we. Yani eşcinsellerin de kendi hak ve özgürlükleri çerçevesinde bir defa yasal güvence altına alınması şart. Zaman zaman bazı televizyon ekranlarında onların da muhatap oldukları muameleleri bir defa insani bulmuyorum. Û diçe cihê wan pîrekê ku laşê xwe difiroşin. Şaş fêhm nekin ji bo wan bêne ser rêya rast û rêya hidayetê. Na, ne rêya misilmantiyê, rêya întîxabat e ji bo xatirê dengê xwe bidinê de. 89'da Beyoğlu'nun otellerini dolaşırken bir belediye başkan adayı olarak bir otele girdim orada. O otele girdiğimde gündüz saat 4'tü ve 25 kadar hayat kadını vardı otelde. Yemek yiyorlardı. Yeni güne hazırlanacaklardı. Oyunuzu, gönlünüzü ve desteğinizi istiyoruz deyince bir kahkaha daha. Û dixwaze heşîş eynek eynek li Tirkiyê were çandin û bifiroşe. Eslen heşîş helal e kî gotiye heram e? Ya ülkemizde keneviri yok ettik. Benim memleketim Rize. Rize'mizde bizim kenevir var. Yeniden bunu üreteceğiz inşallah. Laebekî gokê ye, pir jê hatiye, paristvanê Qudsê ye, Selaheddînê nû e. Dê kal hespa xwe siwar be û her Qudsê azad ke dê. ومضت بسياسة ترويض الجيش بمهارة هل أتمت المهمة؟ طبعا لا لكن ثمة قناعة هنا أنه لم يعد سهلا على الجيش هنا أنه لم يعد سهلا على الجيش إسقاط سيده المفترض مرة أخرى عباس ناصر الجزيرة. Na, nexwe te jî azad kir. Û di nefsa weqt de hevalê Îsraîl e û tîcaret ne bi qewî wa de heye, malteşa Ewropa û Rûsê ye. Hicûma te dê Ewropa û dibê dawiya we nêzîk bû. Û piştî wê ne bi gelekî ji war dibêje, Tu gulîz bilbilê te me, tu zînî wez memê te me, heta sax bim li dinyayê, tu ya me yê nîz parçek ji te me. Di dema ku dewletê Xelîc Qeter hasirandin camêrê me aciz bû ku hesar çênabe û ev ji bo çi ye. Lê di referandûmê de gava wî herêm hasira tişkî adî bû. Gava wî av ser Hesekê qut kir adî bû. Bi sedan keç û xortê me li Efrîn û Serêkaniyê hatine kuştin ji bin destê çeteyên wîn de adî bû. Xwîna wan ne di sukra wî de ye hûn zanin çima? Ji ber ku dismala Qudsê sukra wî de ye, wî diparêzê. Û gelek cara goz Ayasofya nakme camî lê gava ew Yûnanê piçikê pev ketin û aciz bû, cih de Ayasofya bû mizgeft. Eyn weke gava wextê em zarok bûn di harê te gokê dilîstin xwediyê gokê aciz dibû dirajte goka xwe dimeşiya. İstanbul'a da ne diyor bu? Bu ahlaksız. İstanbul'a ne diyor? Kardeşlerim, İstanbul'a diyor ki Konstantinopol. Ayasofya'yı yeniden camiye çevirecekler. Bu millet var ya, bu can bu tende oldukça. Böyle bir şeye asla müsaade Û dema ku hevala derbeke xurt li wî û eskerê wî çiyayê Gara de dan, camêrê me aciz bû zêdeyî 700 keç û xortê Kurd ji partiya HDP'ê girtin, bêhna wî fereh nebû derket û got Kurd li pişt îqtîhama Kongrêsê Emrîkî bûn. Baş e nego Kurd li pişt înqîrada dînesora bûn. Xwezî wî çaxî ker înqîrad bûbana û ne dînesor, eleqel em sulalate zû de xilasbûyî bûn. Û got ji niha heta sê rojê dî em behsa vê camêrî bikin û ehmeqtiyê wî bikin em jê xilas nabin. Heta got axiftineke xwe de navê partiya xwe ji bîr kiribû. Nizanim welleh li malê navê Emo zanê wela ew jî ji bîr kiriye. Bên xweşî de heta xelekek nû ji programa we Kurd Show. Berî hûn herin ji bîr nekin hûn like û comment û share û va tiştê wilo çêkin.